Rojava gula kurda bila destên te me neqetînin îro Kurd bo te bûn yek hovîtîkê wisa te qelibî erd şerm kir dünya şerm kir lê ber dilê şikestî egîta xwe kirin feda xwîn li axa sar ket navê wan li bîr ma kezî û kulî keçê me serta. Dengek hat bîra min got law em Kurdin neyarê xelqênin rûyê dinyayê kewnarin îro ma ne bêkes û pêxasin lê em qehreman in şev jî me ra dirêjin qîz û xortê Kurdan rabûn ser xwe gotin Rojava ne tenê ye Kurd li anca xwedî bûn xwe. Ax bi dengê wan axivî dijminê xûnxar welat dor pêç kir lê hêvî dilê me de nemir Daişê mişkê nava tariyê de bûn bela serê me Kurda Kurdê bo Filîstînê deng dikirin îro revîn xweşartin winda bûn bi silmanî mirovatî red bû bo wan em mane tenê. Ax Rojava ax Kobanî tu birîna me yî tu birîneke kûrî dilê me ra qet dernayê.